Care bû çî Elewî rabîne ser xwe, ev care bû çî hêzên ser bi hikûmeta veguhêz çek li dijî wan bi kar tînin, kuştî û birîndar hene. Ev care kî dê daxwazên wan cêbecê bike? Aya mumkin e dîsa Îsraîl dihan û hewara wan bihêtin ka çawa dihana Durziyan çûye? Hêjayê Eyhem Seqir, Serokê Tevgera Kar ya Demokrat jê Elmanyayê digel min e. Hêjayê Eyhem tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ev care Elewî dîsa rabûn, me got belkî bûyerên ber avê dawî bûn û dubare nabin. Lê bo çî dîsa rabûne ser xwe Elewî? Ev desthilat berdewam e û bi rijdî şaştiyên berê ku çêbûne jî nayne pêşiya xwe. Ew xwepêşandanên berdewam 90 ji sedî ji Xelk ji fermanber ji karê xwe hatine derxistin, gencên elewî bê kar in, siyaseta tundiyê û bikaranîna hêzê dijî xelkê sivîl, dijî civakê. Ev gotara taîfî ya berdewam li ser platformên civakî, herwiha elewî, Êş û azar dîtin, fişarên zêde li ser wan hene. Bi vê yekê jî xwepêşandan babetekî rewa ye û dikarin daxwaza daxwaziyê xwe bikin. Ev bûyera li Humusê roja Eyniyê çêbûyî, ew teqîna di nav mizgeftê de çêbûyî, karvedan li pey xwe anîn. Di wê karvedanê de em dibînîn Elewî rabûne ser xwe li ser van neheqî û nadadiyên beramberî wa têne kirin û destê xwe bê yek û du dirêjî Desthilata nûke ya Sûriyeyê dikin. Bi rastî jî li pişt van hemû aloziyan û teqînan û hêrişên ser xwepêşanderan serbaz û û artêşa hikûmeta nûke ya Sûriyeyê ye. Alîgirên Sune bi xwe gotin ku wan bi xwe ev operasyon yan jî ev teqîn kirine ji ber ku çavdêriyeke dewletî jî li ser vê hikûmetê heye ya ragihandinê heye lê dixwazim Tekez bikim ev desthilat bêdeng e di ber ew binpêkirinên ku tên kirin wek hûn dizanin jî ev desthilat ne tenê xetek tenê tê de ye gelek riyên din tê de hene. Gelek bask tê de hene dibe ku yek ji van baskan ev operasyon kirine alîgirên Sune ne wan bi xwe gotin ku ew teqîn kirine. Baş e. Hêja Eyham, hewa dît berî çendekê mesela Durziyan pêşî wê yê ber avê Elewî bûn, dîsa Elewî pêşî çend rojan hêzên ser bi hikûmeta Şamê hêrişî Kurdan kirin li her du taxên Kurdan li Helebê, Şêx Meqsûd û Eşrefiye. Ev hemî demekî de ku civaka navdewletî di serê wan de Amerîka Sizayên Qeyser li ser vê hikûmetê rakirîne heta mafê pêkhateyan bidet û biparêzîtin. Lê Sûriye ne ew Sûriye ye ku pêkhate tê de bi ewle bin, neteweyên cuda li wî welatî tê de ewle bin. Evana kê dixapînin? Bêguman Amerîka di gelek dîtinan her gahen nûçe jî belav bûn ku dixwazin li Sûriyê li Rojhilata Navîn Teyara Îslamî bê ku guhertinan bike û ez wek kesayetî dibînim ku ev desthilat nêkare ji ber ku karê siyasî baş nazane wek ku me dît jî destpêka xwe di ew hêza ku bi kar tîne ew ne girêdayê siyasetê ye ez dibînim ku grûp gelek. Xal hene ku divê ev desthilat bi cî bîne. Bêdengiyekî jî heye ku hin li hin navçeyên Sûriyê çêdibe wek li beravên Sûriyê ez dibînim ku ev desthilat ser neketiye ser asta siyasî de her tim sozan dide li ser sozên aborî dide siyasî dide lê her wiha dadweriya civakî heme hatî girtin. Her wiha wek me dît jî berî niha jî ez dûr dibînim ku ev desthilat, mîkanîzm û li cem wê hebin ku karibe karekî siyasî bike. Baş e. Merceyê bilindê Elewiyan hewa dît dihî derketin û heta evrûkê êvarî Dem molet daye desthilata nûkeya Şamê ku çareyekê li halê wan bikin, çi dî komalkujiyê derheqê wan encam neden, dibêjîtin, Em li malên xwe dihêne serbirîn, li mizgeftan dihêne kuştin, jinên me dihêne revandin, zelamên me dihêne zîndankirin. Erê baş e eva tête kirin, boçî civaka navdewletî beramber vê bêdadiya hemberî elewiyan bêdeng e? Aya bi çi pîwerekî Merceê bilindê Elewiyan molet daye desthilata Şamê. Aya hîn çaverê ne desthilata nûkeya Şamê bersiva wan bidetin? Bi rêya karê me di warê siyasî de me têbînî kir gelek caran ku cihên biryarê li Ewropa û ew dezgehên wê ku dibêjin ku ew desthilat berdewam dibe ji ewên girêdayî rejîmê ne yanî alîgirên wê ne li beravên Sûrî wek me îro jî dît li Li ser daxwaziyên xwepîşanderan dijatiya wan kirin, hin vîdyo jî belav bûn ku çawa çek helgirtine, kêr rakirine, çeqû rakirine. Kêleka dezgehên giştî yên dewletê ne. Ev deselat dixwaze yan jî hewl dide ku dibêje aramî hebe lê van amrazan bi kar tîne. Wek hûn dizanin piştî ketina Esed me dît jî li Cebilê çawa li ser dîwaran hatibû nivîsandin eynî ew rejîma berê ye ku çawa ev amraz bi kar tanîn, çawa otombêla çalakvanekî şewitandin Baş e hêja Eyham mesela rojane derdiket merceyê bilindê şîeyan ev e dema wî ye ew dema diyar kirî ku saet pêncî êvarî dima hîk molete daye desthilata Şamê û dibêjîtin êdî em nabîne pirek Bo bi cih înana xewnên hewe, em fîdraliyeta siyasî dixwazîn. Eger hîn vê bo me cêbecê naken hemî hawkêşe sere û jêr dibin. Kî ye li ser astê eqlîmî û li ser astê navdewletî piştgîriya elewiyan diketin? Heta ku elewî yan jî merce'ê elewiyan bi vê hêz û desthelat û bi xwebawerbûnê mercan danîte pêşiya desthilata Şamê. Bi rastî ez nabînim ku dibîne ku aliyên herêmî û navdewletî hene bi awayekî rasterast li gel Şêx Xezal Xezal peywendî kirine bi riya van dezgehên ragihandinê platforman belav kirine. Ez naxwazim bêjim ku di vê demê de bang li van xwepîşandanan bê kirin ji ber ku Elewî îro Sê qurbanî hebûn, zêdetirî 20 birîndara hebûn. Ez nabînim ku çi hêzeke herêmî navdewletî ku piştevaniya elewiyan bikin tenê lê dinerin. Wek me dît jî ku çawa tişta ku li ew tawanên Adarê çêbûn divê ku Şêx Xezal Xezal derkeve û bi awayekî eşkere bêje ku çawa bi dewletên herêmî yan navdewletî re bike. Bi kurtî ji min re bêje, aya daxwaza Elewiyan dê hête cêbecêkirin bo federaliyeta yan jî nenavendiya siyasî? Na na ez nabînim ev desthilat bi bi van mehên derbasbûyî tiştek bi bi cî neaniye dê berdewam bit siyaseta xwe de. Hêja Eyhem Seqer Serokê Tevgera Kar ya Demokrat ji Elmanyayê. Spas.